Silav, ez Danî, koordînatorê xîzmetê me li navenda herêmî ya Sanitowna Kalîforniyayê. Werin em vegerin roja civanê IPP ya Steven, li vir Winnie pirtûka xebata bikartinê da ku dengê Steven di navenda plana wî de be. Em dibînin ka Winnie rebeza kes navenda di civîna plansazîya Steven de çawa bikartîne. Ew hê jî li vir e? Va li vir e jê hatiyo. Roj baş malbata Kavarî. Navê min Vînî Mancuso ye û ji bo xizmetên mezinan ez koordînatorê nû yê Steven im. Ez dê ji bo proseya IPP'ê rêberiya we bikim. Baş e. Da em dest pê bikin. Stephen, pirseke te heye gelo? Ew çi ye? O, ew e textê ye, peksê ye. Mirovên ku nikarin bipeyvin ji bo danûstandinê vê bi kar tînin. Piştî nîvro civîneke min a IPP heye. Ev ji bo wê ye. O, ma tu rêberiyê çend kesan dikî? Ji şestî zêdetir. Pêdivî û armancên her yekê cuda ne. Ji ber wê jî em rêbera IPP'ê didin we. Hûn dikarin pêdiviyên xwe zelal bikin. Te deftera xwe ya xebatê tijî kiriye gelo? Erê, me hemû valahî tijî kirin. Temam e, ev pir baş bû. Erê lê. Ev planeke saxlem e Mancuso. Te beşa li ser şikefta Steven dît? Ev garaja me ye. Erê em dê wê ji bo Steven amade bikin. Maleke pir xweş bi televîzyoneke mezin û sarincekên. Wisa jê hatiyo. Erê lê. Û ew dê dest bi karê nû bike. Oh, Steven, ka behsa karê xwe bike. Ez erê lê. Ew dê ji bo şîrketeke peyzajê bişxule. Ez karê peyzajê naxwazim. Hey, tu bi ku ve diçî jê hatiyo? Belkî jî divê hinekî bêhna xwe bide. Him, ka bihêle ez bi wî re bipeyvim. Ezîzê min, ka li vê binêre. Eh! Te xweş avêt. Xwezî baxçeyê min jî hebûye. Tu li ku dijî? Ez li ku dijîm? Li garaja dê û bavê xwe. Bi rastî? Ne, hinekî. Û tu jî ne mecbûr î, heke tu nexwazî. Ez nizanim ez çi dixwazim. Ez fêm dikem dosto. Mezinbûn zor e. Ew xala sereke ya pertûka xebatê ye. Ji bo me dibe alîkar ku em vebijêrkên girîng ên jiyana xwe kişif bikin. Ka em yeka nû dagirin bi hev re? Min berê yek tijî kir, lê dê û bavê min ji ber plana xwe ewqas bi kelecan bû, min jî nexwest wê xira bikim. Stevio, ev e kubariya te ye ku bala xwe bi temamî dide hestên wan. Lê belê ew ne plana wan e, plana te ye. Binêre, dê û bavê te di tîma plansaziya te de ne û ez jî. Ji bo vê rêyeka din nîne. Ku tu tiştekî bixwazî, dive tu bibêjî. Wekî din, ez ê texmînan bikim, te dît ku em her du jî li garaja dê û bavê te dijîn. Henekekî xweş bû. Te keyfa min anî. Ê ka tu çi dibêjî? Em biçin û ji dê û bavê te re bibêjin ka tu çi dixwazî. Paşê em dikarin bi hev re plana te ya nû çêkin. Ev yek dê ji bo min gelek xweş be. Ah! Silav şînê min. Tu yê baş î? Dayê, bavo, ez zanim hûn qeciya min dixwazin û ez ji we hez dikim. Lê. Te xweş got. Min bi xwe defter tijî kir. Min ji we re negot ji ber ku min nexwest ez dilê wê biêşînim. Em dizanin te ew xistiye erdê. Baş e jê hatiyo. Hinekê behsa defterê bike. Hûn ji min nexeydîn. Helbet na Şêrîno. Plan jî jiyan jî ya te ye. Ka werin kavilrîno. Oh. Baş e Steven, em ji ku dest pê bikin? Meseleya malê çawa ye? Baş e. Di meseleya malê de navenda herêmî ji bo te alî dike ku tu alternatîfan bibînî. Tu dikarî bi astengdaran re bimînî, bi mirovên tendurist re an jî dikarî tenê bimînî. Ez dixwazim maleke min bi xwe hebe. Ji bîr neke Steven, tu naxwazî tenê bimînî. Min ew bihîst. Cihê ku tu xwe tenê hîs nakî ku der e? Hmm. Ya rast, ez dixwazim bi hevalê xwe re di bernameya rojê de wext derbas bikim. Maya û Dexter. Maya û Dexter? Ez bawer im ew li Sanioksê dijîn. Hin kesên ku xizmetê ji navenda herêmî werdigirin Sanioksê kirine wek mala xwe. Ma ew li wê derê dijîn. Ez jî dikarim li wir bijîm. Kebse ez telefonekê vekim, bipirsim gelo li vê derê cih heye yan na. Tu her bijî dosto, ka vê binivîse. Mancuso, kiraya cihekî wisa mehane çi qasê ye? Kabze ez bo te bêjim. SSA Steven ji bo piraniya misafiran têr dike û navenda herêmê jî dê aliyê wî bike. Dawî heta wî ew ji kîseyê xwe nade. Tu çi difikrî berxê min? Planeke xweş xuya dike. Wekî planeka bernameya takekesî xuya dike. Bêguman. Paşê jî kar û bar. Tu peziya jê nexwazî, ne wisa? Rast e. Îro, Vînî alîkar Steven kir ku ew fikrên xwe zelal bike ku bizane ka çare zû lazim e. Vînî pirsên dûr û dirêj kirin ku kah ku diharî ramemen Steven de û bavê wî. Û diyar kir ka ji bo Steven planê wî giring çi ye. Ka Steven got IPP. Ji bîr neke, plana kes navendî ji bo afirandina belgameya nû ye, ev jî ji bo afirandina jiyanen xweştir e.